Zinzem ez ez bê roj beş, ez bêm êvar beş. Ez bê çi nêzîka êvar ye. Piştî berî mexrebê ye. Lê belê roj jî maşallah weke şevê ye. Dinya ewr e, toz e, xumam e, mij e. Yanî tu bê çi wilo ye maşallah dinya tikelê tikelê. Hewa ke pir ne xweş e van rojan li welatê me. Welatê me ji xwe pir germ e yanî navê wê berê jî heye. Germa Nisêbînê, Silopî, Cizîrê, Qiziltepe. Erê Midyatê wa dîsa piçikî hewa baştir e lê belê îro bi timametî hewake mij, ewr, toz, dûman yanî nayê gotin way hûn dibînin. Ez dikarim wekî din jî şanî we bikim. Heval ez dibêjime we hem roj baş hem êvar baş. Saet piçkî bûye direng nêzîkî mexrebê ye lê belê dinya îro yanî ez dikarim bêjim ceheneme ye wisa nexweş e. Pir me bêriya we jî kiribû. Ev medekeke ev bû du hefte jî me bername çêk nekirine ji xwe min zû dixwarin jî min neavêtine de bi rastî ez ji ber germê qet nikarim xwe bidim xwaringehê we. Wez hîn li Nisêbîna rengîn im ev bû sê heyvê me. Yanî cîranê me temelê xwe nûka avêtibûn. Ez hatime Nisêbînê xanî xwe xelas kirin û hatine xaniyê xwe ev ji eydê ve. Yanî ji cejnê ve hatine di xanî xwe de rûniştine jî hesab li cem we yanî ez bi rastî jî gelkî me. Carna hinek dibêjine min dibê dibê tu gelkî yanî tu hatî Nisêbînê tu gelkî mayî bi rastî. Ya wele dem baş dem baş dengê kurdî tu bi xêr hatî. Ez ji dir tu bi xêr hatî. Hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Hevalno. Û naskirin derke em vir xwe xwe wir sil û pil kiribûn. Erê erê te nas dikin kurê me jî nas dikin. Kurdî ji te jî bi xêr hatî. Wela ez baş im û sax bin ez başiya we dixwazim. Înşallah hûn jî tev de baş bin ez jî bi we baş dibim yanî. Bi rastî başbûna me em çawa bêjin em ê bin baş in yanî jiyan berxwedan e heya em sax in. Erê erê xwe şil û pil kiribû. Dibê carkî min xwe şil û pil kiribû xwe kiribû nava avê de min xwe şil û pil kiribû qurban serê te bim ha. Yanî em ê bê em baş in. Heya em sax in, êş, jan, derd, kul wellehî xelas nabin heya em li dinyayê ne. Wek gelka gotî ji hin kare Erê erê. Ji hin kara Ez yoruma xweşik pir nizanim şebeke jî hinkî zeîf e nizanim çawa xuya dike. Kurdîş ez baş im îşallah ku hûn jî tev de baş bin. Ji hin kare pir xweş bû ji hin kare pir dinya nexweş bû ama îro bawer bike. Ka ji dinyayê hemî kî re nexweşî yanî nexweşî kiriye bûye behra her kesî. Demek dinyayê de qey ev gerek dike êna xwe yanî bawer bike ev dinya têrî her kesî dike têrî me hemî ka dike. A walla, walla em şewitîn. Bi Xwedê em şewitîn bawer bikin ev 4-5 rojê min e min dixwest ku ez herim em dibên sûk. Min dixwest ku ez herim lazimiyê min pir bûn. Min dikir nedikir wilo ew ew bi min re nebû ew hêz bi min re nebû ku ez herim ji ber germê. Yanî min min nikarî. Hem germ û hem vay ûn hewa Nisêbînê dibînin bi vî rengî ye yanî giş toza, baya, icaca, ewra yanî bêhna min hat diçikihê ji ber vê ji ber vê tozê bêhna min diçikihê bi rastî. Hewa ke pir pir nexweş e. Em çawa bikin Xwedê zû de min tiştik neavêtibûye de min bêriya we jî kiribû û wisa ev dinya jî wisa sekinî bû min jî min got de ez ê herim serê ben hinkî em ê ji xwe re biaxivin ha ha kurê min. Welat. Kurê min nanê tenûrê bi Xwedê germ e ez nanê tenûrê nikarim çêkim berxê min. Bir dinya hînik bibe heke ez neçime ez ê ji kurê xwe re çêkim wallah. Heke neçime Tarsusê ez ê ji kur lawikê xwe re çêkim. Qurbana serê wî bim ha. Erê erê eyni. Dengê Kurdî walla rast. Rizgarin Bahçesî tu bi xêr hatî. Sax bê. Erê erê Soran dawa nanê nûrê dike walla. Welat. Quran ev heftî ke dibêjê û ji ber vê germê jî ez qet nikarim nizanim hema berî ez herim. Bawer ke divê ez li xwe nanê tenûrê biqewimênim. Em karin herin va cîrane em xwe bavêjin hineka em nanekî jê re bênin lê min dixwest ku ez çê bikim walla ew wî çav tenûrê kir. Zanê em niha li serê ban pêşqambilî me tenûrek heye. Way jin çê dikin nan da tenûr darana. Tenûr darana ew ji bo wê yekê çav li tenûrê kiriye nan hate bîra wî. Dibêjim divê nanê ji min re nanê tenûrê çêke. Walla tu Zanê kurim, tu zanê ku em karî ba nezê çêkim ne wilo kurê me. He? Te te dît? Kurim te dî wextê ku min careke tenê çêkir ez çawa bûm. Ez li xwe ketim. Ez 4-5 roj bi rastî niha. Waz niha çûm wir meyzan got çê dike. Cîrana me jî dêmek çê dike. Me gotibûye de got Çêkir ji me re bêje wayî negotiye. Quran welat. Wallah bi Xwedê ev heyveke jî dengê Kurdî dew dike ev çend roj na na ava min e ava min e. Here vê çayê ji min re dagira û bere ya dê ji min re bêne. Heyce te çi kir? Şekir bixme. Erê. Şekir bixme. E e. Na na şekir nexiyê. Ev çiqas e dawa nanê tenûrê li min dikin ez nikarim. Ez nikarim. Ez nikarim çêkim yanî ez çi bêjim ka hê de ez ê şanê we bikim ez ê rê we bidim. Ev tenûrek dûrî me ye nizane wê derkeve ne na. Ha way xuya dike walla di dol divê wêna a wisa dûr. Ew li wê derê didarim Xwedê bêhna wê tê vir. Demek vayê Ji vir tê. vayê cîranê me jî qey çêkiriye. Ka hêda ev cîranê me ev xanî ev xanî wextê ku em nû hatin Roja ku em hatin ev ev va temelê xwe avêtibûn. Temel avêtin. Ev xaniyê xwe çêkirin û ketine xaniyê xwe de jî va hîn ez li vir im. Ka bisekine dibê nan çê dikê. Ez ê herim nan jî. Wallah ez ê te avêjime YouTubeê. Na na hat nûka xuya dikê. Ewa çê dikê Xwedê eytan Soran erê Soran dawa nan dike. Niha di vir de dibêje min dibê ana neka ji me re çav tenûra tenûra wî alî kir. Êma me negotibû te bêje me wextê gote. Nehate bîra te. Ha niha got te hingî gotibane me niha hînik bû. Quran ha niha min ê li pey te çêkiribane. Keçê ne ez nikarim di germê de ey tenha. Rûyê te girtiye xem nake tu xuya nake. Ber ew jî bikeve YouTubeê de. Erê. Nan tendûrê xweş e rast e min nexwariye. Waaw te jî nexwariye çima? Tu çima te çima nexwariye? Me ne tu li welatê xwe cihê tenûrê. Her verê tendûrê me. Zekata nanê xwe. Ne ne veya cîrane me gotiye me zikatê din wê nayekî dine me. Erê erê. Em ê yekî jê hevalêm ê YouTubeê ne dibê kes neme dibê ev çiqas em nanê tenûrê nexwarî û kesek zikata nanê xwe jî nadê me. Ê ê YouTubeê dibêjê. Min got wela va wê ê cîranê me dê me. Erê. Wela tenûr yanî ê ê min gone ji bo nexweşiya min bana. Ez karim rojê dehn tenûra jî pê ve pê bidim yanî wisa ez ama ji ber ez ê ez ê ser te bim ey qewet bê ji te re. Ew ê xeltka te nanî dê me kurin. Tamam? Ev heyve dawa nanê tenûrê li min dikin. Ev heyveka. Vece evîn digo edê min ji Eytana bila Eytan re gotiye go a go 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 çêkir go ji me re bejî tu jî tê 5 deqa îdî li pey ji me re na tenûrekî çê. Wa xem nake hewlo kêrê kêrê lê bixe Eytan. Na na wilo go ax pê ve Okey. Eh, tamam rehmel dê bavê te xweş te raz bê. Na na xweştir e xweştir e wilo. Hewayê nanek ji me re danî ser wir em ê çin nanê xwe ênin. Ê wela destê te sax bê Eytan. Xwedê zaroka bihêlê. Here kurin beriya dê. Xwedê xêra te mezin kê. Way me ne He şîf hazir e? Çi zû? Wala ûn jê hatîne. Dengê Kurdî. Wala bi Xwedê tu jê hatî. Ê de here her here efiyet bê ji te re. Wala min nû vekiriye ez ê hîn mênim. Ev jî bexçê min e. Mêwê min wextê min hatin piçûçik bûn. Ev jî mêwê me ye. Ev ev darek gwîzê ye. Ewa dî Ya lîmonê ya ewa wî ya lê hejîr a. Lê hewşa me berê mestir bû lê piştî ku cehde lê ket hinkî teng kirin. Hinekî teng bû. Wisa ew ez ê ezmanê Nisêbînê jî ez ê rê we bidim ha wisa ya. Yanî heya ku xuya dike heya ku diçe rojava jî Hemî wisa bi vî rengî ye hevalno. Ne go yanî ji ber êvarî wilo ye. Ji dûman e bi rastî hewa ke gelkî gelkî nexweş e. A eynî wisa ye. Duh jî bi wî rengî bû. He. Ew çima ya? Wala îşê we zehmet e naxwe. A saet heşta de ceyrana we qut dibe? He. Çiqa zehmet e bi Xwedê vê germa ha û bê ceyran jî pir pir zehmet e. Ê wala oxir bê ji te re. Oxir bê ji te re dengê Kurdî. Leva li malbata xwe bike û efiyet bê ji te re jî. Bi Xwedê dereng bû wextê şîvê jî heme ji xwe wisa bêriya malbata xwe jî kiribû. Malbata min jî min zû de em pev re neaxivîne. Ê min pirsgirêkê min hene ê wan jî ez nizanim ê wa ew jî ew jî zêde nakevin youtubê wa de hevalê min hemî jî deng Wala way nanê tenûrê anî. Ev nanê wî ye. Ev ji bo we lawkê me anî serê min walla. Dare kurê min. Hedeyne ser wir, hedeyne ser destê te neşewtê erê. Destê wê sax bê inşallah. Berê kurê min sibe heme sibe di sibe dinya piçkî hînik bibê ez ê ji te re ji kurê xwe re çêkim xwe. Wallah nanê tenûrê xweş e. Ez ji te re jêkim kurê min. Ez ê ji kurê xwe re hinekî jêkim. Ê kurê me te çima anî serê be? Heba ez ê dêm me ser. Ê her şilke, her şilke, her şilke. Were nanê xwe jî bibe kurê nanê xwe bibe. Bi rastî hevalno Dengê pir hevalê me nayê. Belkî gelek jê li me dimirin jî û neaxivin ez nizanim. Hevalê Hisên ez ji vir di bakimê de dîse belkî niha li min dinê. Instagrama min hatibû dizîn ew carna bi min re bû carna me di Instagramê de pirsa hevdû dikir. Reşad hevalê ez bê qey Reşad bû Reşîd bû Xwedê ew na nayê bîra min navê wî ê dido. Hevalê Hisên got navê kalkê min bû li min kiribûn. Silavê min got ew li min besêne silavê min li wî malbata wî hene gelekî. Gelek hevalê me hene bi rastî nizanim çi bi wa hat, çawa çêbûn, deng ji wa nehat. Ez jî nema wilqasî zêde ez ez dibêm belkî rehetsiz dibin ez pey wa nakevim wekî din fikra min ser wa ye tim. Gelek xwişkê me dî hebûn hevaleke me hebû bi eslê xwe ji Kercosê bû ew ew dengê wê nayê hevala Bêrîtan hebû. Gelek cara yanî belkî ne navê wayî bi rastî ne jî belkî di di bernameyê de ew nav li xwe kirine. Ez nizanim Bêrîtan Şahîn bû ez bi qey nizanim tiştekî wilo bû. Ew ê pey re qut kirin yorumê xwe min çiqa bersiv jêr şiyan jî me pirs jê kirin jî bersiva min wê jî neda. Silavê min li hemû ka hene ez hinkî Kira min dimêne ser we bi rastî. Bere bi silamet bin înşallah. Xwedê bike baş bin tiştek nebe wekî din. Înşallah hemî hemî jî hevalê me hemî jî baş bin. Miletê me hemî jî baş be. Înşallah ti êşa nebînim, derdê zarokê xwe nebînin. Ciwan pêşiya we vekirî be înşallah. Bê qeda û bê bela hemû bi silametî bin kek derdê xwedî xwe zarokê xwe wane bîne înşela. Ez meraqa wa dikim bi rastî lê deng ji wa nayê ez jî wil qasî zêde nema. Berê min gelkî wilo dipirsî min navê wa yek digot min got belkî adiz dibin ez nema navê wa jî dibêjim. Hevalkî me hebû ez îro bi mesajê pê re şevê dî me nivîsî jê re min got îşala hûn baş bin dengê te zû de nayê. Hevalê Semîr gelekî spas ez dîsa niha li vê derê jî silavê min lê hene. Ez spasiya wî dikim bersiva min da. Me hinkî em axivîn bi hevdû re me min jî silavê xwe jê şiyand wî jî şiyandin meselen ji min got got dayê ev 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 halo bû piskirêk ne me hebûn miriyê me çêbûn bi rastî dinya halo ye dinya leyîstika zaroka ye yanî ê min bi xwe ez tim jî dibêjim ez niha jî dibêjim ez wegişa wek malbata xwe ez hesab dikim. Yanî hîç nebê wela ev belkî ji bo menfîeta xwe na ti menfîeta min tê de nîne. Youtubê de Xwedê heya niha ez nizanim niha saetê min çiqas çêbûne çawa ye min ne ji bo reklama falan min ne serî lê daye hîç derdê min ne ew tişt e. Derdê min xwedîtî û hevaltî û ji bo navî zimanê xwe yê dayikê min ji bo vê yekê ev bername çêkir û ji bo ne ku ev xwarinê me ez tim jî dibêjim xwarinê me jî bimênin pêşerojê ji bona zarokê me bimênê mîrasek ji wa re hewceya wa zemanekî wê pê çêbê bê zemanê me yê berê ev xwarin hebûn ev bû ev bû halo bû edetê me yanî ji Bo wê yekê wekî dî êm li cem me ev tişt gelkî bi qîmet e. Wekî din ne ne ji bo menfîetê û ne ji bo tiştekî jî di tiştekî wilo dilê min de nîne. Xwedê el saetê xwe jî niha namêzênim. Ez zanim saetê min jî tije bûna. Ne ji bo sirf. Ev du salê min e min qenala xwe vekiriye qenala min hîn hê hîn 1700 Ew kê min in abonê min in yanî ma çi ye ana ê mixaya min ne ew e ne ji bo wê yekê ez bêjim. Xwezî em ji hevdû re qenc bane û yekîtiya me hebane û em li hevdû xwedî derketibane û me ji hevdû hez kiribane û em pişta hevdû bane. Dilê hemî tiştî bû tiştek ji bona feydê tiştek taliya feydê. Nîna yanî wextê ku ji bo feydê tu bê ez ê halokim û halokim ew rast e belkî gelek dixwazin ema ê min xaya min bi xwe ne ew bû xaya min ne ne ji bona ku ez bi ser kevim di youtubê de û ji bona ku min got bere bimênê bi rastî mîrasek ji pêşeroj. Jî. Ê wele silav Beyan Aktaş tu bi xêr hatî bernamê sax bî. Xwe pir aciz bûm û min bêriya we jî kiribû, min bêriya hevalê xwe jî hemûka kiribû, min bêriya malbata xwe hemûka kiribû. Min got zê kêlîkî wisa ez ê vekim em ê hinkî ji xwe re axivin. Û ji xwe te hewa me yî Nisêbînê û ewr û toz û dûman û hemû tiştî tu dibînî. Wisa heme min got zê îro beriya ku ez herim carekî dî ez rojekî bernamekî wisa çêbikim ji xwe re em hinkî biaxivin. Wextê şîvê ye kes zêde tevlî nebû yanî ku em ji xwe re hinkî biaxivin. Wisa hûn çawa ne? Înşallah hûn tev de baş bin. Xwedê mere ji germa jî nikarê bila bike, mere nikarê herê ti dera. Bi Xwedê heval beyan ez jî ez ê ve her sê çar roje Xwedê bê erê yanî el hêviya zavayê xwe me got ew çûya Îranê werê vegerê ez ê pê re herim min got tir tir bê wilo rehettir e hinek firaxê me hebûn zarokine me dî çûn bi texsiyê çûn. Rêya min tenê bi wa re hebû, ya firaxê min tune bû. Ji ber ku bexacê wa jî hebûn, zarokê wa hebûn, çentê wa, firaxê wa pir bûn. Rêya min bi wa re nebû. Sadece serê min, ez şexsê min got çûbane min karîbû zerim. Ê min jî min got firaxê min hene. Min nikarîbû, ez bi wa re neçûm. Min xwe li hêviya otopoza hiştiya. Ka ez bin şeyê otopozê ez neçûm. Min got ez ê li hêviya tirê bimênim. Tir hinekî rehettir e. Ez jî me li hêviya wî kengî werê bi xêr ez ê herim. Rade wek mere li malê ye wilo mere rehet siz nabê yanî xweş. Ji bo wê yekê min got ez ê li hêviya wî mênim. Va her roja Xwedê bê erê werê ez ê herim. Bêriya zarokê xwe kiriye bi rastî nexwe. Erê kur. Xwedê bê erê qismet qismet hebê ez ê herim bê bi xêr. Erê walla. İnşallah. İnşallah hûn jî tev de baş bin. Me hevdû nema dît û ji ber vê germê yanî wala me got em ê bê tu were ez zanim tu jî nikarî ji xwe tu tu çûbûyî wa dera girhê ji xwe re û bi Quran yanî ez îro çûm sûkê dilê min di cih ne de jî hebû got ez herim hewceyene min jî hebû min meyzan got ez wisa gêj dibim min got bi Xwedê dinya pir germ e ez herime malê çêkire. Ez çûm saetkî de ez nemam jî min îşê xwe pêk anî û ez nesekinîm ez vegeriyam. Pir germ e. Hevalên ê ku heke pey re lê binêrin gelek silavên min li hemû ka hene û ne ne bê dayê em ji bîr kirine bi Xwedê min û ji bîr nekirine. Ez tim gelek ji we jî me ji wa re min pirs kirine yanî di şey qenala xwe de min di şîrovê.